Hevkarê me Zinar Şîno hevpeyvînek li gel endamê Konseya Rêveber ya KCK Zubeyr Aydar encam da. Di wê hevpeyvîna xwe de Aydar dibêje Rojavayê Kurdistanê ne beşeke ji pêvajoya aşîtiyê ku li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê bi rêve diçe. Lê tiştên ku li Bakurê Kurdistanê diqewimin çêdibin, bandoreke gelekî mezin li ser Rojavayê Kurdistanê jî çêdike. Zubeyr Aydar got, Çekdanîna HSD'ê ne beşekî ji wê pêvajoya çekdanîna PKK'ê ye. Dibêje, eger Kurd çekan deynin, wê heman tiştê ku hatiye serê Elewî û Duruziyan were serê Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî. Ji ber wê yekê dixwaze Kurd tu caran çekên xwe daneynin. Tirkiye dixwaze ku Hesedê jî çek deyne. Cemîl Bayik li ser evê pirsê gotiye ku proseya niha heyî girêdayî Hesedê nîne. Bi rastî jî hinek cara tevlihevî ji bo me kesên em weke rojnamevan jî dişopînin tevlihevî dirust dibin. Bi rastî Rojavayê Kurdistanê beşeke ji proseyê Bi taybetî çekdanîna Hesedê yan na? Na, ne ji beşekî ji wê ye. Hev tesîr dike. Hemî Kurdistan tesîrê li hev dike. Tiştê ku li Bakur çêdibe tesîrê li Başûr jî dike, Rojhilat jî dike, Rojava zêdetir dike. Çunkî zêdetir bi hev heve girêdayî ye. Lê li vê derê de tu şert û berj û tiştekî wî awayî nîne ku ji bo projeyê Bakurê Kurdistanê ser bikeve, hêzên Sûriya Demokratîk jî rabin sîleh danin. Tiştekî tu nikarî vê heve girêdî û tiştekî neheqî ye jî nabe jî em dibînin rewşa pêkhateyên di bû çi. Yanî li tiştê hatî serê Elewî û Dirziya wê deh qetê wî bêne serê Kurda. Kurd kes nikaribe ji Kurda xwe neparêzin wê derê. Li vê derê de dixwazim tiştekî bêjim. Daha eger em li hev têne divê em hev re samimî bin. Daha problemekî Tirka yê Tirkên derveyî Tirkiyê jî heye. Problemekî Kurda jî Kurdên derveyî Tirkiyê yê ku derveyî Bakurê Kurdistanê yê me jî heye. Ew ça nêzîkê Tirkiyê Qibrisê dibin. Eynên em dixwazin ew eynî polîtîka em hev re nêzîkê hem Kurdê Rojava bibin, hem Kurdê Başûr bibin, hem Kurdê Rojhilat bibin. Yanî ji bo lazim e wî rengî be. Ji bo Qibrisê her tiştî dikî, 100,000 Tirk li wê derê ne, hemî awayî tu bi hemî tiştî dikî. Pekî çima Kurdê di tu ji wan re dijminatiyê dikî? Hêza dewletê ye, dewlet dikar e. Îşte, bo wî qasî eger em li hev bêne lazim e ev polîtîkaya li hember Kurda giştî bê guhertin.